Temaşevanên hêja îro şandek serokatiya ENKS gihişt Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê. Hevkarê min Zerdeşt Hemê li gel min e. Zerdeşt li ser seredana şanda ENKS go gihiştiya Herêma Kurdistanê amanc û bernameya kar ya vê şandê agahdariyan ji te werbigirin fermo Zerdeşt. Dem baş Cemal berî demjimêr nivekê şandek ji Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî ENKS'ê gihîşte Hewlêra paytext ku şand ji şeş kesan pêk tê. Ji xwe diyar e di hatina şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê de çendîn kar û çalakî hene. Ji xwe jî niha dem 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 li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê ji bo diyaloga Kurdî Kurdî di navbera ENKS'ê û PNK'ê de germ e. Di vê derbarê de û armanca sereke ya hatina Desteya Serokatiya ENKS'ê dê birêz Ne'met Dawûd wekû endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û herwiha endamê Şanda Danûstandinkarî ya Kurdî Kurdî dê digel me be. Birêz Ne'met spas ji bo vê derfetê eger werî pêş kamîrê. Ji xwe hûn nû gihîştine Hewlêrê ye û bi xêr hatin. Hatina we çi programên xwe digire, çi çalakiyên we dê hebin? Şanda Encûmena Niştimanî ya Kurdî wek te got şeş kesa pêk tê. Serokatiya Encûmena Niştimanî şeşa jî hevalê me yî di şanda danûstendinê de ye. Me ev zerfa îstihlal kir em bên di vê de hinek karê me yê encûmen hene. Mekteba têkilî me ji derve a encûmen heye, hevalê me yê heya tefawut hene. Eva dewrî ye em hevdû dibînin her çend meha em teqîm dikin merhela çûyî û siyasetê xwe bi hev nerînê xwe diguherin û helwestê xwe serrast dikin. Yanî karê me di vî warî de heye û bêguman jî em ê hinek berpirsê serokatiya herêm jî em ê bibînin. Hûn dizanin merhele merhela gelkî deqîq e. Xasatan di vê merheleyê de ku xelk çavê miletê me lê ye danûstandinên me bi peyanekê re. Ji xwe ev danûstandin ne rawestiyane lê hinek yanî karûbarê raiyê Amerîkî hebû di vê fetrê de. Yanî firsetek me dît ku kar tune ye bi rojane. Me xwest em hevdû bibînin û em ê helwestê xwe serrast bikin û bi hevalê xwe re munaqeşe bikin û bigihên helwestin bi xizmeta xelkê bikin. Mamoste Name te behsa xaleke girîng kir te got danûstandin her berdewam in. Di vir de ez dixwazim pirsekê bikim gelek bala me dikişîne. Taybet mijara îdarî, mijara rêbaza xwendinê, mijara eskerî ya serbazî digel PNK'ê hûn gihîştine heta na çi xalan e? Yanî bi nisbet mîlefatê ê danûstandinê yanî em di mîlefê îdarî de bûn ku ana hatiye rawestandin. Mîlefê îdarî jî me gelek xal jê cîbicî kirin yek tenê mayî ew jî mesela beşdariya encûmen di vê rêveberiya han de ew jî guftûgo li ser çêdibin û tu pirsgirêkê gelekî zehmet tê de tune ne em hêvî dikin wê herin serî kengî em berdewam bikin. Li mijara leşkerî? Mesela xwendinê a xwendinê a yanî hinek mijarên de hene başqe bi bi raî re bi mezlûm re û bi Amerîkanan re tên munaqeşekirin ew yek jî jî mijara xwendinê. Mijara xwendinê baş me tê munaqeşekirî teqrîben em giyane tefahumekê ku îsal Wê xwendin yanî her kesê bixwaze kîjan menhecî bixwîne wê azad be di îsal de ji bo karibin fehsê xwe biqedimînin û em ê bi hev re mesela yanî menhecê ku bê îtîmadkirin û mu'teref be bi şeklekî jiyonê sêf û karibin xwendevanê me cihê xwe di cemaeta bibînin em ê vê meseleyê dor bi hev re çareseriyekê jê re bibînin. Bi nisbet wedayê leşkerî hîn ev mîlefaya nehatî guftûgukirin. Piştî mîlefê îdarî, mîlefê emnî û leşkerî wê bê munaqeşekirin. Wate niha li pêş we di va civatên bê de hûn ê behsa milefa pêşmergeyên Rojava, milefê eskerî hûn ê bikin? Bêguman yanî bi nisbet mîlefata mîlefê îdarî xilas be, em ê mîlefê emnî û leşkerî munaqeşe bikin. Li kêleka van mîlefata ew qedayê xîlafî hene. Qedayê xîlafî yek jê mesela Telîmê yê, mesela girtiya yê, meselê yanî ev meselê mîlefê bi vî şeklî ye vana qedayê xîlafî baş qe tên munaqeşekirin. Ev danûstandinên kurdî-kurdî hêviyek mezin li cem kurdan çêkiriye. Taybet kurdên Rojava gelek çavê welatiyan li we ye. Taybet di navbera ev ev diyaloga di navbera PYNK û ENKS'ê de. Yên hûn wekû serkirdên ENKS'ê hûn çi hêviyê didine xelkê xwe? Yanî bêguman eger hêviya me tê negerî ku ne xurt ba em nediketin aslan van mufawedata de em bêjin em mufewedat. Berdewam in, wê pirsgirêk derkevin, wê eraqîl derkevin. Lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em dibêjin ev eraqîlana, ev pirsgirêkana em ê gişa çareser bikin û ev mufawdat wê encam bide a ku çavê miletê me lê duhê hêviyê de bera yanî em dibêjin wê bi ser keve ev mufawdatana wê hêviyê miletê me cîbicî bikin. Ji bo tiştek bala min dikişîne ji bo zimanê kurdî hûn wekû serkirdeyên ENKS'ê we gelek zindan dîtine, hûn ketine zindanên rejîma Be'siyan e. Yanî serkirde yek ji wan serkirdeyan di nav PNK'ê de daxuyaniyek dabû gotibû ENKS'ê li dijî zimanê kurdî ne yanî rêbaza zimanê kurdî tiştekî wisa cem û heye ez dixwazim ji bo ku bîner jî vê nuqteyê bizanbin. Ne yanî ev heya milet yanî hereka kurdî bi 63 sal em bo cîbicîkirina zimanê kurdî dixebitin. Qetan ev meselaya tune ye. Me mesela telîmê ye. Ev ra'yê l'am miletê me çavê xelkê lê ye. Nû zarokê wan bê xwendin mane, bê şehadê me, şehadê wan ne mu'teref in. Bi hezara xelk bar dikin derin Lazîqiyê, derin Şamê zarokê xwe li wir didin xwendin. Di Murabbe'l Emnî de medaris bi hezara xwe zarok tê de ne. Yanî ev mesela ra'yê l'am e xelk dixwazin yanî xwendina wan şehadak mu'teref be. Û çareseriyek bi temamî jê re bê dîtin. Ê me me got îsal hinek tesîlat bidin, daxwaza miletê me ye va hinek tesîlatin bidin ki xelk karibin şehadatê xwe bistînin. Wekî di em ê mesela telîmê bi giştî çareseriyek bi temamî bibînin. Ne mesela zimanê kurdî ev telîm eva ya şehadak îlmî tê stendin, qebûlkirina cemaeta tê kirin ne mesela zimanê kurdî. Ma tişkî ne Qet'an çilo em em xwediyê zimanê kurdî çawa wê dijî zimanê kurdî derkevin va maalesef gerek ewî kesî bi xwe negota xasletan serokê şanda PNK'yê gerek nekev van tiştê wilo ne minasib. Peyama te zelal bû. Ez dixwazim pirsekê dî jî bikim. Ev hilbijartinên Emrîkî ya Serokatiya Emrîkayê, ji xwe nûnera Emrîkayê ev demeke mejûlî van hilbijartinan in di navbera we û PNK'ê de. Çend bandora xwe li we kirî ya niha rawestiyaye? Yanî întixabatê Emerîkî dinya giş pê mijûl in. Em tenê dinya giş pê mijûl û tişkî tebîî ye wê tesîra xwe li dinyê gişî bike. Taqimê ê Emerîkî bi me re ew jî bi vê meselê mijûl in. Em dibêjin yanî Amerîkan siyaseta wan siyaseta muesesata ye çi kî derdikeve jî siyaset bi şekilekî cewherî nayê guhertin. Bi nisbet qediya kurdî yanî mesarekî xwestendiyê piştgiriya mesela kurdî dikin û piştgiriya qediya me îro Rojavayê Kurdistanê tê kirin wê ev hîwar nesekine sewa en ev Derkeve û ev derkeve her du terefa jî wilo diyar dan û piştgiriya xwe ji wan mufawdata re dan nîşandan. Vê carê dê diyaloga we kengî dest pê bike diyar kiriye? Wela em hêvî dikin nêzîk dest pê bike. Em hêvî dikin. Spas. Birêz Namet Dawud wekû endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê her wiha endamê Şanda Danûstandinkar ya Diyaloga Kurdî-Kurdî. Belê Cemal me çendîn pirs ji mîvanê xwe pirsîn ku di hatina Şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê de dê çendîn kar û çalakiyên wan hebin, dê Komîteya Peywendiyên Derva yê ENKS'ê bîn, di heman demê de dê çend berpirsên pilebilind ya Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di vê derbarê de bibînin. Belê spas bo te Zerdeşt, spas bo kekê Nemet Dawud endamê Seroka.